Silav roj baş, evar baş hevan nohivî dikum tev başin selametin çen nûçe hene li ber destê me dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Giraniya nûçeyên me di derbarê rojhilata navîn de ne, em ê behsa vê pêvajoyê jî bikin. Daxuyaniya dawiya Zubeyr Aydar heye, yek ji rêveberên tevgerê ye, ka em binêrin di nava vê pêvajoyê de çi guherîn û veguherîn heye. Heyeta İmralyê îro çû cem Rêzdar Abdullah Öcalan em binêrin di vegerê de ew ê çi bibêjin, biryarekê nû heye, tune ye. Biryarekê nû hebe jî çi li xwe digire, çi nav de heye. Di çarçova vê pêvajoyê de tiştek ku divê were kirin yan jî milletê me li bendê ye û çi ye gelo. Dewleta Tirk ji tevgerê çi hêvî dike, tevgerê çi hêvî kiriye ji dewleta Tirkê, ka em binêrin daxwazê wan ji hev û du çi ye, êdî diyalogê müzakereye ber bi ku dirêve çi em binêrin hevan da. Şandeya İmraliyeya Dem Partiye ku ji parlamenter Pervîn Buldan, Mithat Sancar û parêzer Faik Özgür Eral pêkte ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re ber bi İmraliye re birê ketin vê sibê. Di van deqeyan de ew ê vegerin, beriya niha hatibû ragihandin ku wê hevdîtin roja 23 vê mehê çêbibe. Taybetî jî çavleriye ku naveroka hevdîtinê diyarkirina rewşa dawiya çarçoveya yasayî çêbe, daxwaz tê kirin ku di demekê nêz de ew çarçoveya yasayî were Meclîsa Tirkiye şande herî dawî roja 24 Gulanê çûbû gireva İmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanî bû. Pîlan ew bû roja 23 mehê biçin, lê çima zû çû ji ber ku mesele hinek acîl e, lezgîn e, hem daxwaz ji Qandîlê hatibû û hem jî ji nava civakê hêviyekê heye ku ev qanûn di demekî zûtir de were meclîsê. Niha pirsa esasî ev e, gelo pêşî wê qanûn derkeve paşê komên gerîla yan jî komên li Ewropayê vegerin Tirkiye, yan pêşî komên li Qandîlê, komên li Ewropayê vedigerin Tirkiye, paşê wê qanûn derbikeve. Teyît û tespît hûn zanin daxwaza pêşîya dewleta Tirkiyeyê, yani pêşî tespît bikin ku rêxistinê xwe fesih kiriye, xwe belav kiriye, paşê ew ê qanûn derbixin. Lê çawa ku em dibihîsin ji rêzdar yani gelek rayedarên dewleta Tirkiye anha em ji Zubeyr Aydar jî em ê godar bikin. Duran Kalkan jî beriya niha ji Rûşen Çakir ra ji gelek kesan re gotibû ku heta qanûn dernekeve, heta ku di çarçova vê qanûnê de rêbertiya wan serbest neyê berdan, heta ku firqiya di navbera rêveberên tevgerê û kesên ne rêveberê tevgerê ne, heta ku ew firqî ji holê neyê rakirin, qanûn heta ku firqiyê bixe, em xwe nalibînin. Yani ji me wê hereketeke nû çê nebe, ka em binêrin wê çawa be hevan da. Niha em cih bidin Rêzdar Zubeyr Aydar ka ew ê çi bibêje di derbarê vê pêvajoyê de. Endamê Konseya Rêvebera Keçekê Zubeyr Aydar li ser qanûna çarçovê ya ku wê were Meclîsa Tirkiye daxuyaniyekê daye ayê diyar kir, wan pêşniyazên xwe weke tevger hem ji Abdullah Öcalan re şandine, hem jî pêşkêşî dewleta Tirkiye kirine. Zubeyr Aydar li ser mijarê ji Ajansa Welat re axivî destnîşan kir ku qanûna çarçoveyî divê bengeheke xurt ji bo çareseriya ava bike. Gotinê wî bi vî şeklî ne, dibêje dew doza Kurdan yani pirsgirêka Kurdan meseleyekî 100 salan e, tenê bi qanûnekî nikare were çareser kirin, divê hemû qanûnên Tirkiye yên ku li ser înkara Kurdan hatine avakirin werin guhertin yan jî werin rakirin. Heta ku qedexeya li ser ziman, qedexeya li ser çand û nasnameya Kurdî ranebe, mesele çareser nabe. Divê ev qanûn rêlber çareseriyekê bingehîn veke dibêje Zubeyr Aydar. Divê pêşiya Birêz Abdullah Öcalan vekirî be, karibe bi hemû aliyan re têkeve nava tekiliye. Situasiya Öcalan xala yekem ya çareseriyê ye, eger müzakerevanê sereke divê rewşa îro ya girtîgehê de be, çareserî ji xwe nemimkün e. Zubeyr Aydar di derbarê nûçeyên ku dibêjin di qanûnê de rêveber û nerêveber ji hev cuda wê muamele bibînin, ev nêzîkatî divê ne ji bo çareseriyê ye. Yani kesên rêveber be, nerêveber be divê eynî muamelê bibînin, di qanûnê de jî ciyê wan hebe. Hemî jî karibin azad li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê bijîn, karibin daxilê nava siyasetê bibin.
Yani xebatên xwe yên ji bo dawa Kurd û Kurdistanê bê çekdarî li nava Tirkiye karibin bi rêve bibin. Dibêje mesele ne tenê danîna çekan e. Milletê Kurd ji ber ku nikaribû siyaseta demokratîk bike mecbûr ma berê xwe bide çiyê. Divê sedemên çekgirtinê pêşî ji holê werin rakirin. Yani van insanan ji ber kîjan sedema çekgir destê xwe ji Tirkiye ji Bakurê Kurdistanê derketin serî çi? Ew sedem divê ji holê werin rakirin. Eger qanûnekî wekî qanûna poşmaniyê be, ev yek tut pêşketina bi xwe re nayîne. Zubeyr Aydar diyar kir ku li rojata navîn şerê cîhanê yê sêyemîn heye, Tirkiye mecbûr e hinek guhertina di nava xwe de çê bike û destnîşan kir ku em wekê milletê Kurd dixwazin pirsgirêkê xwe bi cîranê xwe re bi rêyên wekhev yani bi heqê wekhev çareser bikin. Lê ege hişmendiya li hemberî me neguhere, dewleta Tirkiye heta niha bi kîjan çavî li me mêzê kiriye bi wî awayî eger bidomîne, em ê jî weke neteweyekî li gorî mafê xwe tevbigerin. Tirkiye yan wê pirsgirêkê çareser bike yan jî wê alozî her tim berdewam bikin û her du gel jî wê zerarekî mezin bibînin ji van aloziyan. Zubeyr Aydar di dawiya axaftina xwe de jî balkişan ser giringiya yeketiya netewîya nava milletê Kurd. Ev xal jî gelekî mühim e evando. Dibêje li Rojavayê Kurdistanê anha pêvajoyê entegrasyonê heye, berdewam dike. Hikûmeta Şamê jî weke Tirkiye hin gavan bi derengî dixîne, dixwaze hin tiştan li ser Kurdan ferz bike. Lê em vê yekî qebûl nakin. Tamam? Divê Kurd xwedî statû bin. Hem li rojata navîn di nava Sûriyê hem jî di qeda nav netewî de. Demekî dirêja şerê İran, Amerîka û İsraîlê heye. İranê ji destpêkirina şervir ve êrişên xwe li ser Kurdan ranewestandiye di domîne li Başûrê Kurdistanê aloziyên cuda hene. Hikûmet hêjî nehatiye avekirin, parlamento ne li ser karê xwe ye. Di vê xwenaxê de lêgerîna yeketiya neteweyî esas e ji bo me. Tevgera azadiyê di vî warî de xwedî rol e ji bo yeketiyê heyet hatine avekirin, şande hene, komîte hene. Ew ê bi hemû partiyan re di dorê de baxfin, hevdîtiran pêk bînin, da ku em bikaribin di demekî zû de konferansekî kom bikin di nava xwe de. Ew ê di salvegera peymana Lozanê de li wê derê wekî hemû Kurd em werin cem hev, li dijî perçekirina welatê xwe em helwestekî hevbeş nîşan bidin. Divê baş were zanîn ku tiştê ku heta niha gerîla dikir ji neho pêve em bikin. Em kesên sivîl divê xwe hazir bikin, erka gerîla bigirin ser xwe û em xebata wan bidomînin yani ji bo azadiya milletê Kurd. Yani em ê kar û xebatê xwe zêdetir bikin, em ê dîplomasî, çalakî di hemû qadan de xebat û tekoşîna xwe mezin bikin. Yeketiya Kurdan divê rewşê de meseleyekî esasî ye, meseleyekî stratejîk e. Dibêje Rezar Zubeyr Aydar. Baş e. Ev jî meselekî mühim e. Zubeyr Aydar bahsa êrişên dewleta İranê yên li ser Başûrê Kurdistanê kir. Rast e. Neh şehîdên me hene. Ew her neh şehîd jî hatin definkirin. Ji bo wan merasin çêbû. Rewş giran e hevanda. Di nava şeva derbasbûyî de jî do bi şev yan jî vê serê sibê saet di şeşan de jî êrişên dijwar çêbûn li ser derdora Hewlêrê heta Silêmaniyê jî. Dîsa li ser rêxistinên Kurdistanê yên rojhilatî êriş hate kirin. Komara İslamî ya İranê bi mûşekan êrişî yek ji navendên Partiyeka Rojhilatê Kurdistanê kir. Nêzîkî Hewlêrê do jî saet 12:09 de êriş li hember navenda Komeleya Şwereşker ya Zehmetkeşanê Kurdistan Komele li dola Alanê pêk hat. Berî vê êrişê jî cenazeyên neh pêşmergeyên Komele li goristanekî bajarê Silêmaniyê hatin veşartin. Ew her neh pêşmerge jî di êrişa Komara İslamî ya İranê de roja 17 Mehê li nêzîkê Silêmaniyê jiyana xwe ji dest dabûn, şehîd bibûn. Em jî her neh şehîdê xwe bibîrtînin û dewleta İranê rehet nasekine ji vir û pêve jî ew êrişê xwe bidomîne. Lê rêxistinên Kurdan her çend bûbin yek jî platformekî hevbeş ava kiribin jî di nava xwe de hê jî biryar negirtine li hember İranê şer bidin dest pêkirin. Anha rewşekî agirbestî heye, rewşekî müdafaa xweparastinê heye.
هیجی به امریکای ره به اسرائیل ره نکتن نبا هفکاریه کی دشاره لهمبر ایرانی ده لبندینه لبندا چنه لبندینه کو اتمسفره کی چه ببه یان جی روشه کی دفاکتو چه ببه لبندینه کو رهبریا ایرانی هنه کی لواز ببه ملت عرب سربیان آنها شرط و مرج اتمسفره هی یا ایرانی آروشلاتی کردستانه tam ne müsaide ji bo ku ev partî û rêxistinên me bikeve nava hereketeke askerî. Yani rewş ne müsaide. Êdî hêz û quweta rêxistinên me çiqas heye ew meselekê dine. Belkî ew jî tune. Belkî em ne bi xwe bawerin jî. Tecrübe me ya şerê li hember İranê tune hevandan. Yani dibe em rastiya xwe zanibin. Tecrübe me ya şerê li hember dewleta Tirkiye pir mezin e rast e lê li İranê me hê neceribandiye bawekî aktif wisa tune yani. Di nava hefteyekî de dewleta İranê tam 20 kes darvekirin. Hejmara kesên ku hatine kuştin jaliyê dewleta İranê ve tiştekî cuda ye lê bawekî fermî darvekirin jî we gihîşt 2000 di nava salekî de. Yani bi qasî encama şerekî mezin dewleta İranê li hember milletê xwe li hember şoreşkeran dimeşîne. Dewleta İranê tenê di nava hefteyekî de herî kêm 20 kes darvekirin. Her wiha pêla binçavkirinê jî li deverên cuda yên Rojdatê Kurdistanê didome. Navenda mafê mirovan ya İranê tekildarê bilançoya darvekirin, binpêkirin û binçavkirinên jalî dewleta İranê ve raporekî belav kir. Di raporê de hate diyarkirin ku dewleta İranê tenê di nava hefteya borî de li girtîgehên cuda weke Xurema ve Qizilhasar, Tewrês, Esfahan û Qezwînê herî kêm 20 kes darvekirine. Du ji kesên hatine darvekirin xwe pêşanderên çalakiyên vê dawiyê bûn. Arîf Xuşkar li Kerecê, Mihemed Emînî di Haqanî li Esfahanê bûn. Navenda vê komelê destnîşan kir ku pêla binçavkirina welatiyan û çalakvanan li bajarên cuda berdewam e li bajarokê Pawe ê Rojdatê Kurdistanê du birayên hev bi navê Sabah Welîdbegî û Newzad Welîdbegî hatin binçavkiran. Li gorî hema raporê di nava 6 mehên derbasbûyî de jî herî kêm 367 welatî li parêzgeha Kîrmanşanê hatine binçavkirin. Ev jî bi vî awayê niha hevan no berê ku ez behsa hin meseleyên din bikim meseleyên me gelekin. Rusya jî li hember Ukrayna êrişî xwe gelekî berfireh kiriye. Ukrayna jî bersiv dide Rusyayê. Şerê wan didome. Agirbest dem bi dem pêkitê. Welatên Ewropayê jî hinek Ukraynayê tev didin li hember Rusyayê. Lê Rusya helbest yani pozisyona xwe diparêze ya rastî. Hê jî lawaz nebiye. Di şerê navbera Ukrayna û Rusyayê de mesele hinekî mezin dibe. Encama şer felaketê bixweretîne. Yani şer gur biye. Her roj di rageşiya di navbera Ukrayna Rusyayê de sivîl dibin qurbanî. Duh Rusya bi dron û mûşekan êrişekî tund bir li dijî Ukraynayê. Li hember wê îro fermandarê hêzên dronan yê Ukraynayê jî beyan kir ku dronên wan bi şev li Derya Reş û Derya Azovê 7 keştiyên Rusî kirine hedef. Ev jî bi vî şeklî ye yani şerê wan jî nasekine. Niha hûn mesela CHP zanın mesela Özgür Özel Mahkemeya AKP hûn zanın biryar dabû biryara betalkirina mutlak ya Kongreya 38 demê. Baş e. Özgür Özel gencekî serokê CHP bû pir xweş bi rêve diçû. Rakibekî ciddiyê Tayyip Erdoğan bû. Partiya xwe kir Partiya Yekem ket pêşiya AKP. Di anketan de hejmara dengê CHP dem bi dem çû heta 40-42 jî sedî 42. AKP daket heta sedî 25 jî. Yani bu partiya duyemî hê jî dadket. Lê çi bû AKP adaleta xwe xiz dewrê fitne fesadî dît geriya peyda kir li hember CHP.
ani Kılıçdaroğlu barraya adaleti veki kayyum tayini serokatiye CHP kir, Özgür Özel ji serokatiye girt. Hune bejin çava mümküne? Mümküne. Yani kanun, adalet, mahkemet kare bibêje te di kongre xwe da sextekarî kiriye, perek ketiye dewrê. Te endaman kiriye. Tiştên bi vî şeklî kirin bahane, ji xwe operasyona adaleta AKP'ya li hember CHP İmamoğlu di nav da, şaredarên cuda CHP di nav da hemî avêtin hepsê. Yani tişta ku beriya salan anîn serê Partiyên Kurdan, HDP û beriya wê anha anîne serê CHP. Tamam? Heta vê derê tamam hatiye fehm kirin. Ez vana ji bo temaşevanên me ê derveyê Bakurê Kurdistanê dibêjim. Hevalên me Bakurî hemî zanin dişopînin. Tirkî zanin, çapemeniya Tirkiye teqîb dikin rast e. Lê divê em ji bîr nekin gelek temaşevanê me ji Rojavayê Kurdistanê, ji Rojdatê Kurdistanê me temaşe dikin. Haya wan belkî ji meseleyên Bakurî pir tune meseleyên Tirkiye. İja ev partiya avakeriya Tirkiye, Partiya Atatürk bu yani partiya herî kevna Türkiye'ye tamamen hilweşiya. Li ortê tiştek nema. Anha li anketan de nêrî Özgür Özel ku AKP müdaxalê wî kir, eger partiyekê nû ava bike, ew jî dibe partiya yekem. Keve pêşiya AKP. Lê CHP'ya mayî sedî pênc dengî wî nemaye. Di çarçoveya van akentan de li ser daxwaza millet, li ser daxwaza endamên CHP Özgür Özel biryar girt ku partiyekê nû ava bike ji CHP biqete û bi partiya xwe tevlî hilbijartina bibe. Rîskekî mezin heye, AKP dikare dîsa rêyekî bibîne partiya nû ya Özgür Özel tevlî hilbijartina neke. Ev jî rîskekî ye. Wê demê partiyên din yên yedek hene, Özgür Özel bi tevî hevalên xwe wê bi rêya wan partiyan tevlî hilbijartina bibin. Yani ew jî li gorî xwe rêyên alternatîf digerin. Wan jî tecrübê xwe ji partiyên Kurdan girtine. Ê HDP. Wextê ku rîskekî, xeteriyekî li ser partiyê me hebin, hema partiyekê din ji xwe yedek heye di dorê de ye. Ê wan jî wisa hazirî heye, ne mesele ye. İja heyfe çünkü Özgür Özel de mesela me de jî ne xirab bû yani. Ji AKP baştır bû. Pir cara çû Amedê û piştgirî dide yani çareseriya mesela me. Damezrandina partiya nû bi pêşengiya serokê berê yê CHP Özgür Özel 27 tîrmeyê radestî Wezîreta Karê Navxwe ya Tirkiye wê were kirin. Navê partiyê wê bibe Partiya Nû yani Yeni Parti. Piraniya endamên desteya damezrêner jî wê ji parlamenteran pêk werin. Özgür Özel sibê qala vê serdema nû dike. Hûzanin her roja sêşemiyê li Meclîsa Tirkiye her partî xwe îfade dike. Axaftinên partiyan hene koma partiyan li meclisê. Özgür Özel niha serokê koma CHP ye awekê fermî. Mafê axaftinê li ser navê CHP de destî wî de ye. Sibê ez dibêjim qey bibe roja dawî, hefteya dawî ku Özgür Özel CHP temsil dike. Paşê ew ê derbasî partiya xwe bibe. Partiya wî jî wê li meclisê bibe xwedî kom çünkü ji nişkava wê pir parlamenter tevlî wî bibin. Berê ku pêvajoya damezrandinê bavekê fermî dest pê bike ya va Yeni Parti tê texmîn kirin ku Özgür Özel sibê di civîna komêda cara dawî bi li ser navê partiya xwe baxve yani serokê koma CHP. Özel wê qala pêvajoya piştî biryara betalkirinê bike li ser serdema nû jî hinekî peyaman bide, îşaretan bide. Özel ji xwe beriya niha dabû zanîn ku têkoşîna wan wê bi şiklên cuda bidome ew ê vê heftê ji bo partiya nû dest bi rêzehevîtinan jî bikin. Ew ê vê heftê li gel parlamenterên partiya xwe pêşî bicivin ka kî tevlî wan dibe, kî tevlî nava wan nabe, gilî û gazincên parlamenteran çi ne? Yani anha bi qasî ku hatiye hesabkirin herî kem heftê parlamenter wê tevlî partiya nû bibin.
piştî damezrandina partiya nû ê li parlamentoya Tirkiye pêleke berfire ya transferê jî çêbibe. Yani însan wê derbasî vê evê bibin. Vê partiyê bibin. Hevan nojmara bêjin eger heyeta İmraliyê vegeriya haya we jê çêbû bibêjin ku haya me jî çêbe em bikarbin nûçeya wî çêbikin. Ez dibêjim qey veger çêbe jî İmraliyê ew ê zû bi zû daxuyanî nedin. Dewleta Îranê di êrişa ser neh pêşmergeyan de fosfora spî bikaraniye, gaza kîmyewî. Min jî dixinava şik û gumanan gelo Kurd dîsa weke qurban hatine hilbijartin. Hin hêz bi destê Îranê gaza kîmyewî bikartînin sirf ji bo ku Îranê cardin weke sûcbar nîşan bidin. Çi dibe bila bibe sûçê dewleta Îranê li hember me Kurdan ew qas zêde ye. Yani icap nake carekî din em bibin qurbanî, carekî din were îsbatkirin ku dewleta Îranê gaza kîmyewî bikaraniye ji bo mudaxeleya Amerîkayê. Em naxwazin bibin qurbanî. Yani ji bo hilweşandina vê rejîmê têra xwe sûç heye. Yani icap nake cardin li hember me gaza kîmyewî bikarbînin û daîma em dibin mağdur. Li Rojava jî bi vî şeklî. Yani Daesh derket, êku Daesh derxist em baş dizanin. Yani hêzên Rojavayî û Amerîka bû hem çek û sîlah didin Şiiya bikartînin li hember Sünniya, hem jî çek û sîlah didin Sünniya li hember Şiiyan bikartînin û paşê jî dewletên weke dewleta Tirkiye jî vê rewşê dike firsend berê van hêzan dide ser Kurdan. Daesh normal wextê ku derket di hedefa Daeshê de Kurd mir tune bûn ya. Tune bû. Ê ku berê Daeshê da Kurdan dewleta Tirkiye bû. Daesh li Musulê xist. Di 2 saetan de Musul bi dest xist. Waya hemî pîlan program bû. Paşê bi wan tang û top û silahê giran ê konvansiyonel ku ji Musulê girtin dîrek berê xwedan Kobanî. Neçûn derekî din, neçûn Bexdayê, neçûn bajarê din, neçûn Şamê jî. Dîrek hatin Kobanî. Ya çi? û çi dixwazin ya gundekî piçûkî Rojavayê ya. û çi dixwazin jî? Dewleta Tirkiye wisa xwest. Çima? Çünkü bu sembol hinek. Tam wê demê tam nebû bu sembol jî. Yani dewleta Sûriye mecbur mabû jê vekişe ew herem ketibû destê Kurdan. Yani ew qas. Yani wisa şar û pevçûnekî pir mezin çê nebûbû li wê derê. Yani hêçê nebûbû. Yani Kobanî hîn negîştî bu vê sembola xwe a berxwedêr. Ji xwe di îtirafên elemanên îstixbaratî yên Amerîkayê de hene. Di îtirafê wan de hene. Dibêjin hêzên Sünnî ji kontrolê derketin. Doh baregeha yek ji Partiya Rojhilatê Kurdistanê ya li Hewlêrê bi dronan bûbû hedef hatibû bombebarankirin berpirsekî partiyê îdia dike ku bedena neh pêşmergeyên wan şewitiye. Da zanîn ku di maddeya teqemeniyê de gaza kîmyewî hebiye. Maddeya kîmyewî yani fosfora spî hatiye bikaranê. Baregehekê Partiya Azadiya Kurdistanê Pakê saet duyê serê sibê de bû hedef. Ama kîjan nazê tirmê Dobşev. Ev baregeh li nêzê kampa Dareşek raneye nêzîkî 5 kilometre ji bajarê Hewlêrê dûr e. Endamê revebir ê Pakê Edîb Xalidiyan li ser mijarê Axifê dibêje bombebaran bi dronekî çêbû. Maddeya wê ya teqemeniyê ji hemû dronên berê cudatir bû. Agir û bandora wê jî gelekî cuda bû. Me heta niha tiştekî wisa nedîtiye. Dibêje di encama êrişê de neh pêşmergeyê me birîndar bûne bedena wan jî şewitiye. Heyş ji wan veguhestina nexweşxanê niha ew têne dermankirin rewşa tenduristiyê ya çar ji wan ne baş e. Binêrin. Ew neh pêşmergeyên ku şehîd bûne ez behsa wan nakim. Niha neh pêşmergeyên din hene birîndarin laşê wan bedena wan şewitiye ji ber gaza kîmyewî. Gaza kîmyewî ji ber ku di şeran de qedexeye bi karanînê wê qedexeye
dikare bibe hincet bahaneya evê müdahaleya hêzên derve saziyên navnetî ji ber wî ez ketim şüpê gelo bi destê Îranê bikaranîne elbet İran bi xwe bikartîne ama ez tiştek dixwazim bêjim vê derê ya İran bi qasî xwe sûcdar e lê hêzên derve dibe ku sûçên hê girantir bidin kirin bi Îranê ew jî Kurd hildibijêrin Kurdan hildibijêrin dibe hey ji wan ve guhestina nexweşxanê nihatêne dermankirin rewşa tenduristiyê ji wan çar qet nebaş e di teqemeniya dronê de maddeya fosfora spî hatiye bikaranîn dibe me ev yek piştrast kiriye agirê mezin frehiya ciyê ku agirê pêketiye birîna birîndaran vê yekê ji me re piştrast dike fosfora spî maddeyekê kimyewî ye bi oksîjena hewê re dema ku dikeve nava tekîlî ji ber xwe ve agir pê dikeve heta bi temamî neşewite jî agirê wê venamire dibe me bi doktora re qise kiriye li ser vê meselê yani me ji doktora pirsiye yani heqeten hûn sedî sed piştrastin yani ev fosfora spî ye yan na aniha divê em benda rapora doktoran e ya Hevanno Partiya Azadiya Kurdistanê pak û nas dikin ji xwe yek ji hêzên Rojhilatê Kurdistanê ye baregehê wan li Herêma Kurdistanê heye ji 28 Sibatê ve jî ji ber êrişên Îranê du pêşmergeyên wan şehîd bibûn 26 birîndar bibûn binêrin ev fosfora spî heqê dewletan heye heta ku dirê bikar bînin binêrin dermanek heye ez dijî re nebêjim derman hûn bêjin derman îlaç madde kimyewî mêjiyê mirovan lawaz dike hevanno yani wextê ku mirov dixwe di nava xwarinê da vexwarinê da mêjiyê mirovan hêdî lawaz dike yani êdî tu kapasîteya xwe ya fikrînê wenda dikî wextê ku wî dermanê dixwî îstixbarat bikartînin li hember hin rêxistinan li hember hin milletan niha ji we re basa şahidiyekê dikim temam ew çar dermanên cuda hene yek ew ê tune dike mêjiyê însanan lawaz dike yani mirov dibe ehmeq mirov dibe stupîd mirov ew dibe yani Tirkî dibêjin gerîzekal yani mirov zeka xwe wenda dike tu nikarî bifikrî ya din jî baweyekî fîzîkî te lawaz dike êdî tu nikarî zêde bimeşî berê te 10 kilometre tu bimeşiye di saatekî de aniha tu nikarî 4-5 kilometre bimeşî êdî bêteqet dibî tu hêviya xwe wenda dikî ji alî psikolojîk ve jî hêviya xwe wenda dikî tu dibêjî ev îş naçe serî ev derman hene îstixbaratên hin dewletan bikartînin li hember rêxistinan li hember kesan şahidiyekê heye dixwazim bi we re bar vê bikim li bendê bin niha di qanûnê navnetewî de bikaranîna fosfora spî di eniya şer de tenê ji bo çêkirina duxanê ji bo ronîkirinê destûr heye lê bikaranîna wê wekî çek li ser herêmên niştejîbûnê sûçekî şer e baş e pîleya germa şewatê ya vê maddeyê digihêje heza heysît pîleyên santigradê derece yani heysît derece yani firûn bifikirin du cara qasê firûnê germ e yani êdî dikare hesin bihelîne ew qas niha ez behsa wê maddeyê bikim hevanno binêrin
ew maddeya ku mêjiyê mirovan lawaz dike merov kapasite xwe ya fikrînê wenda dike şahediya wî em binêrin kî şahedî dike ev camêr. Un jour, des gens de service secrets d'un pays occidental sont passés nous. Ez ji were hemî werdigerinim. Ev camêr serokê dewletê ye Burkina Faso. Ez ê hemî wergerinim ji were. Pêşî Fransîya wî godar kin mühim e yani. Un jour, des gens de service secrets d'un pays occidental sont passés nous voir. Ils nous ont proposé des produits, 4 produits, pour mettre dans la nourriture et envoyer dans les zones où il y a des terroristes. Ces produits se mettent dans tout, hein, dans les boissons, que ce soit la bière, la sucrerie, dans la cigarette, dans le riz, dans le lait, ça se met dans tout. Et il y a un des produits, son travail, c'est de tuer le cerveau. C'est-à-dire pour que la personne ne puisse plus réfléchir. Ça ferme petit à petit vos neurones. Voilà, en tout cas, ça vous rend bête. Et au bout de quelques années, donc, la capacité à réfléchir, à faire les choses diminue. Et un des produits, ça, c'est la capacité physique. Si la personne était capable de courir 12 km au bout de quelques années, ça serait peut-être 6 km, 4 km, il devient faible. L'autre, c'est la somnolence. Il va commencer à devenir, je ne sais pas, les médecins savent qu'est-ce que ça touche et tout. On a écouté attentivement et on a demandé le nom des produits. Ils ne nous ont pas donné et ils sont partis. Mais avant de partir, on les a demandé, est-ce que vous avez déjà expérimenté quelque part? Est-ce que ça marche vraiment? Sinon, pourquoi on va payer de faire ça? Parce qu'ils sont venus nous proposer, c'est pour que les zones où il y a des terroristes, que ces individus-là s'affaiblissent et dans peu de temps, dans quelques années, on peut les écraser facilement en fait. Ils nous ont dit que oui, ils ont déjà utilisé ça quelque part. En Afrique, quelque part en Asie également. Ils ont déjà utilisé ça plusieurs fois. Vous savez, ce qui m'a fait froid, j'ai dit ouais, l'Afrique est foutue. En fait, ils utilisent ça déjà en Afrique. Un jour, des gens... Niha mesele çi ye ji were îzah bikim hevanla binêrin. Niha ev camêrê ku daxife serokê Burkina Fasoye bi xwe fermandarê eskerî bû İbrahim Traorê. Baş e? Tişta dibêje mühîm e. Divê rojekî berpirsên ji servîsa îstixbaratê a welatekî Ewropî hat cem me. Pêşniyaz li me kirin ku 4 berhemên cuda maddeyên kîmyewî hene, mirov dikare wana tevlî xwarinê bike, bişîne deverên ku terorîst lêne, yani serhildêr. İnsanê ku şer dikin ji bo dawekî. Dijber em bêjin. Muxalîf. Mirov dikare van berheman tevlî her tiştî bike. Tu dikarî tevlî bîrayê bikî û bîrayê ji wan re bişînî. Tu dikarî tevlî her cür revê xwarinê bikî. Tu dikarî tevlî cigarê bikî. Tu dikarî tevlî şekir bikî, yan jî şêrinayî, maddeyên art, mart, tiştê ku pê şêrinayî çê dikî, birinc dibe, şîr dibe. Yani xwarina sereke ku serhildêr xwe pê xwedî dikin, tu dikarî van maddeya tevlî wan bikî, yani tevlî her tiştî dikarî bikî. Taybetî mesela cigare yani tütün. û tu dikarî beleş jî bişînî, tu dikarî welhasıl. Niha tesîra van berheman çi ye? Li ser însanan çi encam derdixe? Armanca wê dibe kuştina mêjî ye. Ama hêdî ji nişka we nakoje. Pêşîgirtina li fikrîna mirov e. Mirov nikare mantiqî bifikre. Hêdî nöronê wê diguherîne bandora wê, yani mirovan dike bi şiklekî ehmeq yani. Tiştê ku dibêje bi te mantiqî naye. Mantiqa xwe wenda dike. Di nava çend salan de kapasiteya wî ji bo fikrîn, ji bo çalakiyê bi tevahî kêm dibe. Baş e? Yek ji van dermanan jî kapasiteya fîzîkî lawaz dike.
zayıf dike, fizikmen zayıf dike. Yek adın jî ji bo ew ye. Te zindibûna te wan dike. Yani te dike xew. Tu çi bikî jî acizî, xewa te tê, lawaz dibî, ji hal dikevî. Dibêje ev camêrê me Serokê Burkina Faso Birêz İbrahîm dibêjin dibê me li wan godar kir. Me got tamam em li we godar dikin. Navê van berheman çi ye? Ev maddeyên kîmyewî ku hûn behs dikin navê wan çi ye dibê navê wan ji me re negotin. Gotin tema em wayê diçin bifikirin nêrina xwe paşê ji me re bêjin we gotibe erê em van maddeya digirin tînin em bikar bînin. Dibê berê ku rabin biçin me ji wan pirsî deqekî we beriya niha ev derman li deverekî din ê cîhanê bikar aniye we tecrübe kiriye encam daye nedaye. Hûn gîştine hedefa xwe yani heqeten. Dermanê di destê we de însanan ehmeq dike nake. Dibêje bersivan ecêb bû gotin erê delîl îspat hene di destê me de me ev derman bikar aniye me hem li Afrikayê bikar aniye û hem jî li hin welatên cuda yê Asyayê me ev derman bikar aniye. Ev Serokê Burkina Faso dibê hûn zanin dibê piştî ku ew rabûn çûn dibê ez ji xwe re fikirîm ez gihîştim wê qenaetê ku Afrika ji dest çûye. Çünkü wan ev derman bi salan bikar aniye li Afrikayê. Rewşa milletê me dibê wisa ye. Bi zanebûn wisa kirine. Ku rêveberê me mantiqî nefikirin. Ji bo wî dibê di çavê me de Afrika qediya ye. Niha tirs ew e gelo însanekî heqeten hêza xwe ya fikir wenda bike nikaribe mantiqî bifikire. Ev derbasê genê dibe nabe. Yani dibe genetîk nabe. Yani ewladê wan jî wê wisa be. Yani merov dikare piştî demekî êdî xwarino ve xwarina wan bikar neyne û merov bikaribe wî mantiqa xwe ji nû ve qezenç bike. Gelo mümkün e nemümkün e. Yani ev camêr dibêje ez gihîştim wê qenaetê ku Afrika qediya ye di çavê me de. Yani însanê ku bawekî tendurist mantiqî bifikire li cem me pir zêde nemaye. Niha wextê ku merov bala xwe didinê hevalino ev maddeyên ku tên bikaranîn di xwarinê de dibe ku di piyasaya aborî de jî hatibe bikaranîn. Mesela miqarneyek ku em dixwin ev vexwarinê ku ji Amerîkayê tên vexwarinên meşhûr marqê wan naxwazim bibêjim belkî ew şekerî ku em bikar tînin di nava wan de hebe. Mesela mümkün e em bala xwe didinê civakên me civakên ku em di nav dane ê rojdata navîn roj bi roj mantiqa xwe wenda dikin. Yani dibin koleyên dilxwaz çima sedem çi ye? Dibe ku di nava xwarina me a rojane de jî hatibe bikaranîn. Yani li min nenêrin yani ji xwe jî dikem şüphe yani. Na hûn ê bêjin şik û şüphe tune rast e şüphe jî tune temam qebûl bi Xwedê hûn rast dibêjin şüphe tune û me jî bikar aniye ji ber vê yekê ye yani roj bi roj em mantiqa xwe wenda dikin. Ya ez jî di nav da yani ha. Ez xwe cuda nagirim. Ez jî mîna we me. Em halê hevdane. Me hemê û derman bikar aniye. Em bidî gêj bûne me hêz û quweta xwe ya fikir wenda kiriye. Ji ber vê ji nava me hunermendê jî hatî dernakevin. Ji nava me însanê ku bikaribe rêyekî mantiqî nîşanê me bide nemane. Yani li gorî salên nodî em gav bi gav hêza xwe wenda dikin. Hem hêza fîzîkî hem hêviya xwe hem baweriya xwe hem her tiştê xwe teqeta xwe. Yani ez behsa milletê me yê rojhilata navîn dikim. Ez behsa Kurda nakim.
Naha leve Kongoya demokratik ya navê demokratik ji bo her tişî bikartînin ya ez qet hez nakim. Yani hûn zanin ême li cem me Kurda hatta ez pê hesiyam ez şok bûm yani bahsa ragihandina demokratîk dikin ya. A çapemenî heye çapemeniyem di nav de ne yani. Çapemeniye ya. Çapemeniye demokratik çıkma mümkün. Yani ol baveri yani İslamiyet. İslam huzanın yani teslim bu ne? Ne? İslamiyet teslim bu ne? Yani demokrasi ne mümkün? Yani şart-ı İslam'ı sedisset ve var cihli gore İslam'ı. Ya tünkari demokratik bir. Yani ne mümkün yani? Çünkü dışı demokrasiye. Ez nabecim pozitif yan xarab. Yani ev tişteki. İja ev kabreyekan me Kongo jina ve fakirne Kongo'ya demokratik. Çünkü du Kongo'ya ya Kongo'ya normal ya Kongo'ya demokratik. Ve goteri. Nahal ve deri belayı ki ve ki virüs ki pırpise, virüs Ebola. Ev virüsa Ebola eğer le dünyaya bela be, ravşame je ev jî xirabtir dibe. Covid. Ji Covidê pir xirabtir dibe. Aniha sedî pêncî însan tên kuştin. Yani ji 100 kesan 100 kes bi nexweşî Ebola'yê bikevin, nîvê wan dimirin. Nafilet. Covid ne wisa bû? Covid em hinek dikaribûn bijiyana. Yani em jî tev nexweşketin em bûn korona lê em sax bûn yani. Ama vê derê em sax nabin. Sedî pênciyê me diçin. Ji em hêvî bikin ku ney welatê me, ney Ewropayê belav nebe. Yani ji Kongoyê dernekeve. Ya bilal Kongoyê jî belav nebe. Hevan no. Ya min çi nîşanê vedda deqekî. Min ji were got em gêj bûne em binêrin. Yani hakikaten ez bixwe gêj bûme nizanim yani. Êwaya nizanim. Ez bixwe gêjim. Yani ez qebûl. Yani ez heta dîmenekî tînim sê ekranê Wezareta Tenduristiya Komara Kongoya Demokratîk ragihand ku tenê di nava 24 saetan de 37 kesan ji ber vîrusê jiyana xwe ji dest daye. Wezareta Tenduristiya Komara Kongoya Demokratîk ragihand ku ji ber belavbûna vîrusê Ebolayê li welêt herî kem 930 kesan jiyana xwe ji dest daye. Wezaretê êvara yekşemê beyan kir ku ev mirin di nava 2344 bûyerên nexweşiyê de hatine qeydkirin. Yani bifikirin 2344 nexweşî heye ama 930 wan mirine. Teqebûlê çi qas dike? 345 zêdetir e. Di aynî demê de Wezareta Tenduristiyê beyan kir 724 nexweş niha di karantînayê de ne yan jî li nexweşxaneyan têne derman kirin. Qismekî ji wan jî wê jiyana xwe ji dest bidin 350 derbas dike. Wezaretê da zanîn ku di nava 44 saetên dawiyê de 37 kesan jiyana xwe ji dest daye. Tenê ji ber vîrusê. Ji destpêka belavbûna vîrusa Ebola'yê vir ve ev hêjmara herî bilind a mirinên rojane ye ku tê tomarkirin. Destpêka derketina vîrusa Ebola'yê li Komara Kongoya Demokratîk di 15 gulana borî de bi awekî fermî hat ragihandin. Yani dîroka vê vîrusê kevne Zûdayê nav û dengî wê dibe îsim lê par hatiye îlan kirin. Ev İbrahim Traorê serokê Burkina Faso we fikrî wî çawa dît? Hûn dibêjin mêrik rast axife hakikaten. Ew ku dibêje istixbarata welatekî Ewropî ji me re aniye gotiye em bikar bînin. Yani hûn gotinê wî bawer dikin yan derewa dike. Eger hûn fikra xwe binivîsin kêfxweş dibim. Heyeta İmraliyê vegeriya ji me re bêjin hevanno. Eger hûn pê bihesin. Çunki ez zindî de me ez bi qasî we nikarim lê binêrim. Ez hana li peyama we dinêrim. Gelek spas dikim. Hûn pir şîrînin. Mala we ava. Em tev şîrînin ya. Me derman nexwara em şîrîn.
Hakikaten derman daneme ya. Ket serimina. Min nuçe dit mi got tamamı. Sedi set. Çikeş xwed zanim yani. Ez berê newsa bûm. Salên nodî ez newsa bûm ya. Ez xatir ji we bixwazim hevalno saetên pêşme de bûyerek awerte çê bibe ez têm ji we re bîlten hazir dikim. Mala we ava dem baş silav rêz.